2009 de. Mela Ebdulletîfê Meytîsî medhiyekî pir xweş û giranbiha û bêhemta li ser fexrê kaînatê bi luxetê kurdî çêkiribû. Navê dîwan bi dîwana bi navê dîwana Nezmul Eş'ar. Wî çaxê navê wî Nezmul Eş'ar bû. Bele. Bi navê dîwana Nezmul Eş'ar fî Medaîhin Nebiyul Muxtar. Nusxekî wî ji min re hediye kir bi destê Ebdurrehman bi destê vî Ebdurrehmanê hat. Bi destê Ebdurrehman bi her herfekî bi her herfekî elifbayê Qesîdek çêkiriye bi deh beytan. Nême bi her herfekî elifbayê qesîdek çêkiriye bi deh beytan. Ev huner di her kesî de mewcûd nîne. Evî senetê her kes nikarit ku bînte wicûdê. Ez bi can û dilê xwe ewî tehsîn û tebrîk dikim. Li dinê Ebdulletîf bo xwe te çêkir karekî. Te bi wî zehrê şekerbar kiriye behsa yarekî. Yarekî nazik û mehbûb sorgula taze bijar. Ew bi xwe gul bû nedî kes şubhî wî gulbarekî. Tek dizanit lezeta bêhna rehan û nêrgizan. Ew kesê bêhn kir kirasê wî demek der xarekî. Yanî ancax Ebûbekirê Sidîq lezeta bêhna rihan û nêrgizan ancax ew dizane. Eslê dara xilqetê hem semera kewn û mewcûd. Şibhê wî ser wî nedî kes nav tibaxan darekî. Ma heye şibhê wî nav însan û cin û periyan. Yan ji enwaê firiştan kî diye emsalekî? Te bi wan ewsafê babet kiriye behsa dîlberê, mebhesa behra muhît naêt kenarê carekî. Kel bike sohbet ji husna dîlberê yara ciwan, bi Xwedê îro te hil kir nav dilê min narekî. Dil ji min sohtî te cane min tehemul qet nema, li wicûda min kire yangîn bibîne çarekî. Wesfê xwe, wesfê wan zulfan û xalê şehlewenda min bike, ber kenarê avekî, nav baxekî yan warekî. Tu were Ebdulletîf em bişine gundê Dilruba, serxweşê bêhna binefşan bibe gel gulnarekî. Saeta sêde xweş be.